Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi vahdehu. Vessalatu vesselamu ala men la nebiyye ba'deh ve ala alihi ve ashabihi ve tabi'ine qasdeh. Gelî birayên Mislimanan, em dîsa huzûra we danin. Dîsa hêvara înê ye, dîsa şevahê qîmetlî, mubarek e. Selam û rehmet û bereketa Xwedayê Teala li ser me û li ser we û ser temamê mirovên Misliman bê. Meha Muherremê danin dîsa xilas nebîye. Şehrullah Xwedê wisa Resûlullah wisa emir dike dibê meha Xwedê ye. Mehek qîmetlî ye. Di vî mehê de meha sulhê ye, meha rehmet û bereketê ye. Di vî mehê de heta de'we û doz û herb û lihevdan jî heram e meriv ancak bi ji bo xatirê dînê îslamê ege îcab bike meriv herb bike. Wisa nebe meriv qederê îmkanê herb bike hela neket vî herbê de mehê ha de. Dibe meha rehmetê ye, meha duan in û em jî di vî mehê ha de di van şevê de hay mubarek de em ji hev re û ji birayê xwe yê misliman re em dua bikin. Em ji her tiştê Misliman re dua bikin. Nexwazime ji vî nexweşiya hay giran re. Heqîqeten bela bûye welatê me de li her ciyê, li her gundê. Hene ciyan zaf zêde nin. Hene ciyan jî dîsa heye zaf bûye. Xwedayê Teala înşellah defe bike. Paşiya wî nexweşî bînê ser Mislimanan. Bixê sebebê şiyarî û sebebê ibretê. Ew Mislimanê ku evî nexweşî girtine Xwedê Xwedayê Teala Celle Celaluhu şifayê xêrê ji wan re bişeyîne înşellah. Xwedê wan perîşan neke, wan rezîl neke înşellah. Heqîqeten hin însan gelek perîşan dibin ji gotinan gelek tengasî dikişînin. Em ji bîr nekin birayê xwe Misliman. Em ji vî re jî zehf dua bikin. Em bibêjin ku Xwedayê Teala Celle Celaluhu Mislimanan şiyar bike. Mislimanan ser rêya heqê, çoyîna ser rêya heqê ji wan re miyeser bike. Mealesef rê hatiye jibîrkirin. Heqîqeta îslamiyetê hatiye terkandin. Mealesef miletê me wisa bûne, dunyewî leşmeh zehf çêbûye. Her kes sade li pê dinyayê ye. Mulaheza sirf dinya ye. Kes mulaheza axretê nake, mulaheza piştê mirinê nake. Ê ku Misliman in li mêj jî dikin, îbadet jî dikin, ew semîmiyet û îxlasa berê nemaye. Em ji wî re dua bikin Xwedayê Teala care jî şiyariyê, care jî mînanê berê îbadetekî bi îxlas, bi semîmiyet ji me re miyeser bike. Fikrê nerind, fikrê muxalifê emrê Xwedê û Resûlê wî belkî ji nav me rake înşellah. Em gele emek bidin. Yanî Xwedayê Teala Celle Celaluhu hema ji nava me ranake bi xwe. Em gele emek bidin, xwe teslîmî emrê wî bikin, di rêya wî de em hereket bikin ku Xwedayê Teala ji me re li hev bîne înşellah. Em bine destekçî, bine yardimcî ji hev re. Em teng me tengasiyê me kî tengasî de em bine destekçî ji wan re tengasiyan defe bikin. La Resulullah sallallahu aleyhi aleyhissalatu vesselam dibêje xeyrun nasi men yenfe'un nas. Xeyrê însanan ew e ku menfîet dide însanan. Bi xatirî wî qasê em xizmet bikin ji hev re, ji hev re dua bikin, bibine destekçî ji hev re. Û em dua bikin ji wanê ku xizmet dikin ji bona miletê me re nexwe vî nexweşî ha da ev ê saxliqê ha eger doxtorê wan, ha eger gurevliyê wan, îşçiyê wan, hemşîre û saxliqçî û Ev ê ji wir ve eger xizmet dikin baqan bigire heta jêrî wî tevan jî em ji wan re dua bikin. Xwedê xêra wan mezin bike înşellah. Em ji wan zehf muteşekkir in. Xwedê ji wan razî bî. Xwedê Teala wan islah ke, ji rêya heq şaş neke. Û em dewam evî dibêjin, em dîsa jî dibên. Em dibêjin ku tiştê ku ji me re tê gotin gele em ewan tiştan pêk bînin. Ji me re dibên mesafe bihêlin. Heqîqeten Zehf önemli ye, zehf muhim e. Dara em hene ciyan dibînin û tev jî dibînin. Dew di dawet çêdibî, tazî çêdibî, nêzîkî hev dibin. Ti yekî de heye gelek însan jê digirin, gelek perîşanî jê çêdibî. Ka tiştê ku ji me re dibêjin nexwazima özellikle ev temas bila çênebî û em nêzîkî hev nebin, hene dûr ji hev bisekinin. Dîsa xwe tedbîr e ev, wezîfa me ê me ev e. Ema sa teqsîrê Xwedayê Teala ye. Kêva xwe ye em tedbîra xwe bînin ka çend îrade ke dê wisa çêbî. Xwedayê Teala înşellah me şiyar ke, ji rêya heq şaş neke û ji bo tedbîra vî nexweşiyê jî baş çane, xeyr çane wisa li hev bînê û dî paşî bînê ser nava misliman de vî nexweşiyê înşellah. Em dest bi dersê xwe bikin, dîsa paşî de em dîsa duayê xwe bikin Xwedê hez ke. Em dîsa çi îcab dike em bi hev re xeber bêjin, ji hev re mijûl bibin, bibêjin ji we re, sualê we jî ku hebin sualê rind bikin. Em cewaba we jî bidin Xwedê hez ke. Guhê xwe rind bidinê. Sirf gotin nîne, guhdayîn jî nîne. Gotin ji min, guhdarî ji we û em her du jî tetbîq bikin. Ew tiştê ku kitêbê şerîetê emrê me dike, em tetbîq bikin. Di nimêja xwe de, di îbadetê xwe de mînanî wî bikin. Me heta niha nimêjekî sist dikira, bi xeflet dikira. Piştê van dersan gel em nimêjek pişiyarî bikin, hişên xwe tobê serê xwe bikin. Em bêjin ku em di huzûra Xwedayê xwe de ne. Em bêjin ku em bi Xwedayê xwe re mijûl dibin. Em bêjin ku limêj munacata mu'minê ye, xeberdana wî bi Xwedayê wî re ye. Em geleke wisa mulaheze bikin, em îbadete wisa bikin û em bizanbin limêj ew e ku em temam xwe teslîmê Xwedayê xwe dikin bin ya Rabbî em teslîmê te, em ji bo te çine sericdeyê serê welatine erdê, mana wê ev e tu çi emir bikî em hazir in ji wî re bi vî niyetê em limêj bikin. Wextê em limêjê xwe îxlas bikin înşellah. Bibî sebebê şiyariyê, bibî sebebê ku em baş bibin, zehftir di rêya heq de biçin û gencê me yê tazeyê çav dide me ew jî di rêya heq de biçin. Meelesef gencê me de tengasî zehf in, Xwedê wan jî islah bike, ji rêya heq şaş neke. Dersê me me ruknê nimêjê hêjmartibû, 13 heb bû. Me Şertê li mêj jî hêjmartibû. Ew jî 5 heb bû. Mesela şertê wî berî li qible biya, ewretî û qapalî biya, dest mêj biya me wan jî hêjmartibû. Êca mubtilatê li mêjê ê ku li mêjê betal dike. Em wan bibêjin ka li mêj bi çi betal dibî? Guhê xwe rind bidine me. Guhê xwe rind bidine vî emrê ha. Ev emrê ha kelamê Xwedê û Resûlî û hatiye hildan aleyhissalatu vesselam. Ew mujtehidê dibe mîna Îmamê Şafî, Henîfî, Malikî, Henbelî, Xwedê dereca wan alî ke, Xwedê ji wan razî bî, Xwedê me ji xêra wan mehrûm neke. Van ji ayet û hedîsan, ji icma û qiyasê evan hukman ji me re nivîsandine. Reng wê xwe bidin wan dersan înşallah em ê fayde jê bibînin. Tebtulu me got li mij çi betal dibî? Eyûb em dibêjin tebtulu betal dibî bin nutqî bi herfeynî bi xeberdana du herfan. Dibe ki meriv du herf ser nimêjê ku betal dibî. Û ber, ba, men, min, ez, a lefzek du herf bî. Yani du herf ku meriv xeber da ser nimêjê dibî sebebê betalbûna nimêjê. Ew herfin mufhîm in yan herfekî ku bi meriv de fehmkirin meriv tiştekî jê fehm bike. Mesela got eh herfeke e kurmancî Yani wisa ye. Mesela di Arabî de dibên qê yani muhafaza xwe bike herfeke. Ama wextê ku herfe maneyê bê fehmkirin meriv ser li mêjê xeber de mij betal dibî. Dibe li mêja me bi çi betal dibî? Meriv ku mijûl bî ke du herf xeber de yan herfek ku mana bê fehmkirin bi sebebê betalbûna li mêjê. Ve keza meddetun ba'de harfin fil esah. Meddekî piştî herfekî, meddetê mer dirêj dike. Mesela bû, ba, fî, ha, ma herfekî û pişt re dirêj kir. Mû wisa dirêj kir. Dike pişt du herfan ew jî miş bû betal dibî. Em han dîqat bikin. Belê xel evî xeber nade. Ha vî em niha dibêjin xel zehf evî xeber evî dike di nava mêj de ku çi dike. Muhîm bibêjin. Wel esehu enne tenehnuhe ha tenehnuh zehf e ku kixka xwe anî. Tenehnuh zehf çêdî di nava mêjê de. Meriv ger dîqat bike mecbûr nebî kixka xwe neynê û meriv dîqat bike herf jê denekeve. We dehk kenandin meriv bikenê. Wel bukae, girîn, yanî bigirî. Wel enîne, nalandin, me fêne xwe sa nalê di nava dimêjê de. Wel nefxe, pifkirin, pif, sa pifek bike. În zahire bî herfanî, du herf pê zahir bî betelet betal bî. Du herf ê heqet xwe dixîn bî eh, ew elifek du heb hêl wê çi û bû sê herf. Sa dîqat bikin, zehf însan henin ser limêjê kixka xwe tînin. Sa xwe dikixînin. Meriv geleke wan neke. Kenandin jî çêdibî car hev. Ez dikenê kêm e lê car hev sa çêdibî. Yan pif dike yan dinalê nexweş e ku du herf jê zahir bibî du herf derkevê min jî betal dibî. Lê ê tenehnuhê zehf e ew ê ber keke xwe tînê. Ew ha ji wî hebin. Ana me diçî camiyê bê hemdî dikixê tişte nabî. Nexweşiyek, singê wî têşê, xirka wî çawa tê. Ema xwe bi xwe bikixînê ancax Tê paşa bêjê û tu mat qirka wî de nikarî ku bixwînî aha açak tenehnuh bike ew tûkê ji wê berjêr bike ji bo ka bixwînî zirar nake. Xaricê vî gereke tenehnuh neke. Sa ih nebêjê. We nekenî diqat bike ew dê kenî herf çê wisa ya negrî ku girî diqat bike herf jê zahir nebî geleke. Ve illa eger du herf zahir nebî fela betal nabî şa. Ve yu'zeru, ax tê uzurdêran, yanî uzrê meriv çêdibî, limêjê meriv betal nabî, fî yesîril kelamî, di kelamê hindik de. Kelîmeyek meriv xeber da, în sebeqe lîsanuhu, wedê zimanî wî sebeqet kir. Bê hemdî ser limêjê bi qesten nebû, bê hemdî zimanî wî ser kelîmekî xeber da, ew betal nake. Ew nesiye selate yan jî ji bîr bike di nava limêj de. Bîra nekeve di nava limêj de. Kelîmeyekî zaf ne tişte hindik kelîmeyekî dudu ez ê niha ji we re qisetek bêjim Xwedê hez ke guhê xwe rin bidinê bi ane gore wî qisetê ew xwe fitwa didin. Demekî xwe ji zimanî sebeqet kir bê hemdê xwe xeber da. Yan jî ji bîr kir di nava limêj de. Ew cehîle tehrîme û cahil e nezane ku heram e. Ema cahil kengê înqerube ehdu bil îslam ege taze bûye misilman. Taze bûye misilman û li mêj kir, nezane ku mijûlî heram e, di nava mêja mijûl bû ku hindik xeber bide betal nabî. Dime yê ewe ku zimanî wî sebeq bê hemdî ser zimanî carî bibî yan xwe ji bîr ke di nava mêjê de yan taze bûye misilman nizanî heram e û mijûl bûyî. Hindik mijûlî betal nabî. La kesîrîhî ku zehf mijûlî betal bî fil esah. Zehf xeber de çend kelîme. Ya gelî birê Muslumanan li ser vî navê de dibêje ji xwe. Dibê rojekî Resûlê Ekrem aleyhi salatu ve ekmelus selam li mêje çar rik'etî de ka nîvro bî esrê bîye belkî îşa bî jî du rik'et li mêj kir selam da û rabû. Demekê wisa zanî ku temam bûye li mêja wî. Sahabîkî navê Zulyedeyn e jê pirs kir û ya Resûlallah te ji bîr kir yan li mêj kurt bû? Tabî got belkî wehî jê re hat. Dawid Cebraîl hate emir taniya. Got te ji bîr kir yan li mêj kurt bû? Got min ne ji bîr kir ne li mêj kurt bû. Zanî û temam kiriye. Berê xwe da sahabiyan got xeberê Zulyedeyn e? Gotin belê te kurt kir. Disa vetlî nema li mêjê. Wek ev çend kelîme nin, Resûlullah çar pênc kelîme xeber da, yan Zilyedeyn du sê kelîme xeber da, bi qederê evqas betal nake. Ji wî zêdetir betal dike, di nav cihê vê hikayetê de dibêjin navê deşxa. Demekê di nava dimêjî de meriv xeber bide, eger bê hemdî keve ser zimanê meriv, haya meriv ji meriv tune be wisa cara xeflet çêbûye, ya meriv ji bî ket di nava dimêjî de ye, Yan yekê memleket tadiye bûye musulman, nezane heram e mijûl bû, hindik xeber de betal nabî, îşê tu sê kelîman zêde bî betal dibî. Ev tenehnuhî wedê ku kêqê xwe anî we nehwî, nehwî wî, mînanî wî, lil xelebetî ema ji bo xelebetê me çan goyjan, yanê zor dayê kixke wî hat, kixî bê hemdî kixî. Ew zirar nake. Ew teezur we teezur qireetî yan nekarî bixwînê. Tu qirgew de asê bû, nika herfê xwe derxê. Nebû nika dengê xwe derxê. Ha îmam e, dengê dernakê ro dernekevê. Hene îmam hene ji bo dengê wan derkevê dibêjin ew jî betal dibî. Ji bo deng derketine ji bona ku şeq qe nika bixwînê. Te qirka wî de asê bûye nika bixwînê bijê ji bo ku pika bixwînê ew zirar nake. Demekê wadî bi xelebetê zor dayê bê hemdî çêbû ew ya ku nexweşî çêdibî. Yan jî nekarî qiraet bike, nekarî bixwînê zor da xwe eh got ew zirar nake. Lel cehrî ji bo eşkeretî nabî me me wisa got ji bona ku neka bixwînê ji bona nika. Ne ku ji bona eşkeretî îmam e, ji bo çi eşkere nikarê bike û nabî hat me îmam heqê wan tune ji bo ku eşkere bixwînê. Nekarî bixwînê got ji bo heta eşkere bixwînê ew betal dibin mêja wî. Ema nika qe bixwînê qirka wî tijû bîye ew dikarê bike bike. Wele ukrî alel kelamî eger hate îkrahkirin ser kelamê merfe got mijûl be got mijûl nebî el te didim. Zor da ser ser li mêjê got mijûl be. Bedelet fil ezer ew jî betal dibî qewlê ezer da. Yanî bi zordayînê jî ku mijûl bibî qewlê ezer betal dibî, qewlê muqabilê ezher betal nabî. Du qewl li vir heye. Lê quwetê ew betal dibî. Welew neteqe ge mijûl bû bî nezmil Quranî ayet xwend, nezma Quranî Quran xwend, lê bi qesd tefhîmî ji bo bi evê qarşî bide fehmkirin. Merfelê no Yehya ye. Kitêbe jî li wê ye. Di Quran dibî ya Yehya xuzil kitabe. Ew jî got ya Yehya xuzil kitabe. Quran xwend lê raya ku Yehya li kitêbê jî hêle. Kitêb li wê dikevê nav agirê pişawtê nav mêrkê Yehya ye ku Yehya xwedî kitab e. Quran xwend ayet jî wisa ye û raya wî tefhîm bû ke Yehya xwedî kitab e. În qesde me qiraeten eger qesa qiraetê bike him raya wê ku hevalî wî pê bihesê him jî xwendina xwe pêk bîne her du bi hev re. Ku ya Yehya xwedî kitab e wî kitêbê bigire ji wê. Quran jî xwend û raya wî fehmkirin be jî lem betal nabî. Her du bi hev re betal nabî. We îlla eger sir gayo fehmkirin be gayo Quran nebî betal betal dibî. Dimê ayete xwend. Wayê him ayet e him fehmkirin bî betal zirar nake. Wela tebtulu bi zikrî bi zikrî betal nabî. Dema mêja çiqas zikir bike betal nabî. We duayî çiqas dua bike betal nabî. Mesela fatiha xwe xwend û zikrê jî şûra kir. Dua kir, secdeyê de duayê zide kir, vî betal nabî. Îlla ku betal dibî en yuxatibe ku bi yekî re mijûl bibî, xitab bike, pêrxberê xwe bideyê. Mesela Ke qewlihi li atisin, yekî ku pênijî ye ku elhemdulillah, ne sunet e ku ber pêncî bijî elhemdulillah. Ev ê qarşî sunet e ku jî re bijî yerhemukellah. Îca yekî pênijî ku elhemdulillah, ne bal mijî ku yerhemukellah, Xwedê rehmê li te bike. Ev jî zikr e, lê xitab kir, yerhemuke, Xwedê li te rehmê bike. Ji bo qasî ku xitab kir berê xwe da merfekî mijûliyê xwe dayê û betal dike wisa. Min ne bal mêj da, zikrê zêde bixwînê, duayê zêde bike betal nabî, lê ku xitabek hebî bi yekê re mijûl bî, dibe sebebê betalbûnê. Welew demekî li mêj bi wan a bi her herfan bi mujî bi vî şeklî kam bet çend betal dî me te beyan kir. Em dîqat bikin. Sel mêje mijûl bibin, bikenin, keke xwe bînin, wedê xwe du herf zahabî betal dibî. Welew sekete tewîlen ege sukûtî kir dirêj sekinî. Fatiha xwend û qedere şifa seynî. Bila xeredin bê xered hema kêf kir seynî lem te betal nabî. Evî ku tiştê ha zêde bixê nav betal dibî ema seyînî tişte nexiste nava dimêjê zirar nake. Ve yusenu sunnet e lîmen nabehu şeyun mehlûk çelê peyda bû. Mesela dî hevalî xelet kir. İmamî xwe xelet kir. Zehf çê dibî mesela şûna etehiyata xwe nabo piyan. Ya şûna ku rabiya piyan rûna etehiyatû bi yanlişî xelet kira xwe tişte xwe yanliş kir. Ke tembîhî îmamî ne îmamê xwe şiyar kir. Mesela îmam yanlişî kir wî bê bihesînê. We îznî li daxîlin ya merfek derî ku tê ku bê hundir îzna wî dide ji were hundirû. Demek ser li mêjê bû îmam xwe xelet kir îmamê xwe rast dike. Yan jî yekî derî da xwest ku îzna wî de bê hundirû. We enzarî ema yan ditirsînê yekê kor. Kor e li wê ye. Tê bikevê agirê, bikevê bîrê ji bona ku wî şiyar bike û nekevê, a sunet e ji merfê ku evan tiştan dî. Îmam wî xelet kir. Yan yekî derî kuta qesa hundir û dike. Yan yekî kor li wê tê bikevê bîrê ka çevê serî da, sunet e en yusebbihe tesbîh bike bêje Subhanallah dengê xwe derxê ji bo îmam jî xwe rast bike ku eger îmam xwe xelet kiribî û evê ku derî dikutê deng seh ke bê hundir û û evê kor jî seh dike evê hafiz çavê ema dizanê çiçek heye muhafiza xwe dike. Me sunet e ser limêjê mere evan tiştan bike evan jî betal nake him zikrê Xwedê ye dibê subhanallah him jî evan tiştan dike îmamê xwe rast dike ê ku li derî kute îzna wî dide û evê hafiz e jî wî ditirsînê ji tengasiyê. Tabi eva mêr evî dibê subhanallah. Ku jin xwe xelet ke mesela cemaeta wî tev jin jin bin cemaeta îmama pişe xelet kir yan jî korek hafize li wê dikevê bîrê çevê serî da û tuseffiqul mer'etu jinik tesfîq dike ew ne got bê subhanallah jin dengê xwe denexê nava mêjê da. Bila tesfîq bike. Tesfîq kijan e? Bi derbil yemînî ala zahril yesar. Destê rast ser çepê. Oh. Destê xwe lê bide. Zaf jî ne yan yek yan du du. Yani ku sê car betal dibî lewra. Lê paş xwe bêjê sê hereke betal dibî. Demekî sunet e ku ew jî destê xwe tam raneke tesfîq destê rastê ser pişta destê çepê bide yan carek yan du car ji bo ku ew deng ew qarşî deng seh bike îmam xwe rast bike yan Ew ê hafiz bê kor bê û muhafiza xwe jî çê bike yan ew ê ber derî bê hundirû. Welew fe'leke fe'l kir fî selatî nava dimêjê xwe de geyr geyr li mêjê. Li mêj dike çi başqe kir? Çi kir? Gavek avêt. Berî xwe fetland. Destê xwe bi rû anî. Tiştek kir nava dimêj de. Înkar min cinsîya eger cinsê li mêjê bî mesela rikû ez de kir. Rikû ez de kir. Ha cinsê li mêjê secdekî ze kir şo betalet betal dibî. Betal dibî. Îlen yensa eger to ji bîr kiribe baş e. Demek nava li mêj de ku meriv dike yan cinsê li mêjê ye mesela rikû ez de dike secdekî zde dike rikû zde dike. Eger ku bi qestî bike betal dibî şixwa. Ku ji bîr bike betal nabî. Ji bîr îlen eger ji bîr kiribe. Ve îlla eger cinsê li mêjê nebî, çima ku gav avêt, berê xwe fetiland, destê xwe hereket kir, eva tiştekî kir û ji cinsê li mêjê nîne. Yanî rukû û secde nîne. Fetebtulu bi kesîrihî wedî ku zaf bî pê betal dibî. La qelîlî wedî hindik betal nabî. Me hîjan ji we re gotibû zafbûn çiqas e? Sê zaf e, du du hindik e. Demekê hereket kir, du hereket bî betal nabî. Ku bû sê betal dibî. Gavek avêt yê jî da ber bû du du betal nabî. Gava sê avêt betal dibî. Ya hereket kir mesela em bêjin rûyî xwe ra serî xwe ra ew dest xwe bir hereketek ew hop kir û birca berjikê du diçe nabî. Lê ku bir û sê ya dest xwe bir û anî hereket zêde çi betal dibî. Em dîqat bikin di nava limêjê de em hereketê zêde nekin. Hereketê eger serê, eger destê, eger lingê, gavê wedê ku hindik bî zirar nake heta du duan zirar nake ku bi sê betal dibî. Hema hereketa tiliyan zirar nake tê bêje ew. Li hereketa sivik e zirar nake tê wisa bêje niha. Wel kesretu bil urfî. Îca zehfayî bi urfa xelqê ye. Ka urfa xelqê de çiqas bî zehf e. Fel xetwetan ew darbetan. Eger du gav bavêjî yan du derb du car hereket dest xwe bavêjî qelîl û hindik e. Weselet ku bû sê kesîn û zehf e în tewelet ku pê hev bî. Sê gav pê hev avêt, sê car pê hev hereket kir lê da betal dike. Lê ku tu dibî betal nabî. Ema sê ku pê hev bî, tu pê hev nebî çenabî. Mesela gava avêt, qedere sênî paşî yekî avêt, qedere sênî paşî yekî avêt ew zirar nake ku fezil bi xê arê çenabî. We tev tu betal dibî li mêj bil wesfetil fahişetî. Bi cotkiyekî fahişe, te dîsa xwe cotkî xwe bavêjê. Ha te îlgava xwe bavêta yek betal nedibû, du du betal, sê baş betal dibû. Lê hema cotkî xwe jê bavêjî wî aliyê ser li mêj ew betal dike. Lara ê nava li mêj nîne ew çi bêedebî ye, betal dibî ew. Demekê eger ew hereketan jî hebin nava li mêja xwe de. Lel herekatil xefîfetil mutewaliyetî Mêjan gotû ji we re ama herekeyê sivikê li pê hev ew betal nake li mêjê. Mesela em bêjin rûyê xwe re dest danî wê pî tiliyê xwe birû anî. Tilî çi dest naçû nayê. Dest çû bê hereketa du du betal nabî sê betal dibî lê tiliyê çû hat. Yan te diye we diye mesela mêj de sura tesbîhan da hecer 15 heb subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billah dibê hiç tiliyê xwe têjmêrê ha ew hereketê xefî ew zirar nake ew. Demek ew di hereketê ku mil komple biçû bê yan ling yanê ne ku tilî bi tenê be ema hereketa tilîyan bi tenê zirar nake. Lel herekat el xefîfet mutewalî hereketê sivikê pê betal nake. Ke tehrîkê esabeyî mîna ku tiliyê xwe biroanî fî subhetin di tesbîhan de çima ku tesbîh di subhan rabbiyel ala subhan rabbiyel ala subhan tiliyê xwe dotînê ew hereketê xefîfe û zirar nake. Ew hekken yan jî xwe xurand. Tiliyê xwe dest xwe nebirnanî, dest xwe cî da tiliyê xwe xurand, niha ew jî zirar nake, betal nake. We sehwul ferî eger xwe xelet kir, sê gav avêt, kê em dînan qestî ye. Çav qestî du gav betal nekira sê betal dikira. Aha, sehw jî xwe ji bîr kir. Hereket kir ta du gav avêt betal nake, sê betal dike. Fil seh. We tebtur bi qelîl eklî, betal dibî li mêj bi xwarina hindik. Heta me gotibû mijûliyê bi hereketê yê jî bi xwarinê. Wedê xwarin bi xwe yek luqmekî, xwarina hindik jî bi xwe, wedê xwar ew xwarina wî hindik bî belê hindik betal dike. Bila şert ne zehf bî, ha hindika zehf betal dike. Qultu îlle yekûne nasiyen, eger nan ji bîr kir nava mêjê de. Mîna ne mijûliyê. Ji bîr kir ew çi hindik bi zirar nake. Ew cahilen tehrîma ya nezane heram e. Çira? Taze bûye misliman. Dûrê ji aliman e. Nezane heram e. Demekê nava li mêj de hindikek jî bixwe betal dike ema eger ku ji bîr kir yan cahil bû hindik xwe zirar nake. Felew kane bifehmî sukeretun. Eger devî de şekirek hebû noqlê sert, hişk e, devan de. Û û helaw ket nava devê wî. Febeli'a zewbeha. Ewî ewkî wî dabeland. Ewî şîrînaya wî. Devê wî dabû noqil û dabeland ewî tûka wî. Xwe ra dabeland. Betelet fil esr betal dibî. Geç noqil devan de noqil neçûye xwarê lê ew şîrînaya wî ket nava tûka wî çû xwarê ew betal dibî mêja wî. Ew jî xilas. Yê wê sunet e lil musellî ew ê ku li mêj dike îla cîdarin berê xwe dide dîwarekî ew sariyetin yan berê xwe dide stûnekî camiyê ew esa de kopal e kopal daçikandiye kopal de pîşiya xwe esa mexrûzetin kopalekî daçikandiye pîşiya li mêja xwe de tango li mêj dike. Ew besata musallen yan jî sicadeyekî raxistiye. Çiqa hudûdî heta serê sicadeyê ye. Ew xeta qubalet wî çizgî şande pişiya xwe da. Li derva li mêş dike, sa çizgî kiriye, hudûdê xwe kifşe kiriye. Sunet e def'ul marrî. Def'a marran bike. Ê ku derbas dibin nehêle derbas bibin. El camî li ber stûnê li mêş dikim. Yan ber dîwarê. Yan şade xwe raxistiye, merfe hat derbas bî, sunet defek bi dest xwe bibin nehêlim derbas bibî. Sunet e def'a marran. Ê ku derbas bibin defe bike, nehêle ku derbas bibin. Heta wisa bike, îca bike bi kevê xalî bila bi kevê dest xwe sir ser dide pîşiya wî nehêle derbas bibin. We sehîh qewlê sehîh tehrîmul murûrê hîneîzin ji xwe derbasbûn jî heram e. Mirî xwe de ber stûnê li mêş dike. Xwe de ber dîwarê li mêş dike. Yan siyada xwe raxistiye tu jî ber serê we derbas bî ew sunetê defa te bike û derbasbûna te jî heram e. Çima berê we derbas dibî? Ha hat orta mizgefta bû derbas bibe. Xetayî wî heye. Çima orta li mizgefta seyîniye li mêş dike ama xwe de ber stûnek, xwe de ber dîwarekî ew heqî wî heye û geleka derbas nebî heram e û ew jî dika mena te bike defa te bike nehêle ku derbas bî. Qultu İmam Newi dibê ez dibêjim yukrehu l-iltifatu mekruh e iltifat. İltifat awakî. Singê xwe nebe tej qibleyê ser berê xwe fetlandiye. İltifat ev e. Singê ser qible ye berî fetliye û de mekruh e. Lalî hacet ew ku îhtîyac tune bî. Ama îhtîyac heye. Di dûr de qerebalixe çêbû, gurultîkî çêbû, fetlê çika çi ye lê binêre israr nake. Demekî fetlandina serê xwe ne ku singê xwe gewdê xwe ne fetland îhtîyacî hebî fetlînê mekruh e. Ser nîne ama ku îhtîyacî hebî mekruh jî nîne. Ve refû besîle semay yan serê xwe rakira osman osman nêrî ser limêjê ew jî mekruh e. Ve kefû şe'rî mûyê xwe mene bike por mora he tev top bike xwe binê egala xwe bide ser binê kemê xwe Bila hev berde ji xwe. Ha kurd ke ji xwe rind e. Em hatê ku hebî jî bila top neke, mene neke. Ew sebeb yan cilê xwe. Mesela ana zaf henin ku çine ser cê pantolê xwe dikişînin yan çakêtê xwe topê hev dikin. Bila ser hev da û mekrûh e wî nekin. Bila berdandî bî wisa pantolê we berdandî bî nekişînin. Çakêtê we ji xwe vek heta sunet e. Çakêtê we bî parço bî ka çi bî li we dûmeyê pişkokî vekirî bî. Anca tirabû girta hev û mekrûh e. Wadu yedî ala femî. Ew ji mekruh e, dest xwe ser devê xwe. Li ser limê dest devê xwe ji mekruh e. Bila hacetî bi îhtiyacî, ama îhtiyacî hebî, devê êşa da ser. Yan bawişka wî tê, dest xwe devê xwe ji bawişka wî sunnet e qapat bike devê xwe. Heta dibêje Resulullah emir dike aleyhissalatu vesselam dibêje îza qale ehadukum ha we dê ha devê vebû dahike min şeytan şeytan pê dikenê. Ê ser min devê te vebû, a devê te vebû sunet e qapat bikî. An xaricê wî destê xwe nede ser devê xwe ser limêjê. Ema ji bo tişta xwe dikim te. Wel qiyamu ala riclin hemsa mekruh e ku ser lingê biseyînê. Hene însan hene sa xwe bende ser lingê xwe, ser lingê çepê, lingê rastê mekruh ser du lingan biseyînin. Çima xwe berdî ser lingekî? Ew jî mekruh e. Ve selatu haqinen ew haqiben ew jî mekruh e. Li mêja haqin yanî destmiya wî teng e. Destmiya piçûk teng e. Haqib destmiya mezin teng e. Ser li mêjê ye. Mesela rabî tu li mêj bike, tê destmiya wî teng e. Mekruh e. Bila biçî destmiya xwe taze kebî. Ema ser li mêjê taze lê xuya tişe nabî. Hê pişiya li mêjê de haqin e demek destmiya piçûk teng e. Wisa zor dide. Yan haqib destmiya mezin ew mekruh e wisa li mêj bike. Ew bi hezerî taam in yan jî ku li mêj ket huzûra taamek de xwarin wê ye. Yetûxu li îştîyaqa wî jî re heye. Xwarin heye ew ji birçiya me'da wî çi xwarinê bila li wê jî mêj nekire mekrûh e. Çi hişmî tinî ser wî xwarin wê. Şa miletê vî zemanê li mêja xwe dê zor çand dikin. Dam hişê wan derve û xwarina lezzetî li wê pişiya wî qe şî nakeve ser li mêjê. Wisa wî mekrûh e. Bila çi bike? Xwarin bixwe paşê li mêj bike. Yan xwarinê ji wê dûr bike. Demekê ser li mêj destmiya wî tengî bişê li mêj bike. Yan xwarinek û îştiyaq wî balê ve li mêj bike ew mekrûh e. Û en yebsuqe qîbele wecih ew mekrûh e ku tu bike pişiya rûyê xwe dest. Ve tuka wî hat, belgema wî hat, mecbûr e nika bixwe bixwe li mijê beta dibî li derve nav camî de ne ku pişiya xwe diba wî mekrûh e. Lar alî qible ye mekrûh e. Ew en yemîn alî rastê bawje mekruh e. La rastê meleketê rastê li wê heye. Ji bona muhafiza wê şerefa wê heye û xêra me re dinisînê. Bila ji bo xatirê tûk neke alî rastê. Belkî alî çepê ye. Tûka bawje alî çepê. Sirf di mizgefta Resulullah de aleyhisselam ku tanga la Resulullah dikevît milê. Çepê yê ev ku li mêş dikin, ev ê ku li Huseynin, aha, ev ê ku wisa Huseynin, bila ew şa tûk alî rastê biavêje. Tabî ku nava mizgefta nebî, cil tinebî, ew jî aha wisa di hewayê de bî. Wadu yedê ala xasîratî ye mekrûh e, dest xwe direse nav qilêkê xwe wa. Aha bî ew jî mekrûh e. Ji sunet destê xwe bi bigirta me pişe gotibû ema wisa neke, destê xwe berde çi normal e. Ema destê xwe bide nav qilêkê xwe, ewa dide ser Dolaziyê dike va dere ser çek nebaş dike wisa mekrûh e va. Wel mubalixetu zêde mubalixe bike fî xefd resî fî rukûî tu rukûyê xwe de serî xwe nivîske ew jî mekrûh e. Bila rukûyê de serî wî tîk bî me gotibû pişta me gotibû serî wî û pişta wî dûz bî yanî sefhekî. Ema serî xwe zêde nivîs bike mekrûh e tu rukûyê de. Wel selatu fil hemamî di hemam de li mişke jî mekrûh e. Lewra di hemamê de milet çûn tên ê tazî henin Çûn hatin heye meşgûl dibî hê şî dibînî ser wan ha ew jî mektûh e. Wa terit rê da rê da çûn hatina însan heye li pêşkê ew jî mektûh e. Mekrûh ev e mana wî ku ji wî xêrê mehrûm dibî nekirina wî baştir ew. Di van ciyan da ewan tiştan neke êdî baş e. Wel mezbeletî mezbeleyê da cî çop çopê da cî pîs qirijayiyê da zibilê da ger sicado her raxistiye ser ema çi bijî madê mezbelê wê li mêj neke. Wel kenîsetî di kilîsan da. La kilîse ciyê îbadeta xirîstiyanan e. Ha, bila li mêj bike mekrûh e bila neke li wê. Û eten li iblî ciyê nêxbûna devan da. Deve ku nêxîne la dibe di hereket ke deve radibî otik tavê ji revê ka wî sebebê hişî dibînê ser bila li mêj neke. Wel meqbere tahire dî qebra tahir da bila li mêj neke. Qebra ku biza tahire jî Bila li ser qebrê li mij neke. Ku bi qebra biza necise hatiye kolan, kêm û xwîna binî derketiye ser, te vûcda însanê xirab dibî, ew ji xwe nikare li mij bike. Ema ku tahir bî jî li wê li mij bike mekrûh e. Wisa bi nava qebran de me li mij neke baş e. Ema hene qebristan henin ku mescide li wê çêbûne, çavê te me wisa nin. Ê van mescide li wê ew dikare li wê li mij bike. Ema ser qebrê bi xwe mekrûh e. Mescidok zirar nake. Demekî. Me ruknê nimêjê hejmartibû. Piştî wî şertê wî hejmartibû, pênc bû. Paşê me ku çi betal dibî me wî jî hejmartibû. Û me mekrûhê wî jî ka di nimêja çi mekrûh e? Me ew jî tev hejmart. Êjin behsa secda sehwê bikin. Tedî mer xwe xelet bike secdekî dibe. Ka kengî secde dibe? Ji bo çi meriv dibe? Em wê bêjine ca. Babin. Sucûdû sehwî sunnetun. Secda sehwê sunnet e. Xwe xelet kir, xwe xelet kir, bi yanlişî tiştekî kir, secde dibe. Inde terkî me'mûrin bihî. Wedê ku tiştekî hatiye emirkirin ew çê terk bike. Mesela, ettehiyatû ewil nexwend li mîca çar rek'etî de. Hatiye emirkirin sunnet e. Mesela, qunûta sibê nehate xwendin. Me'mûr bihî ye. Eger qunût nexwend, ettehiyatû ewil nexwend, ji ber we secda sehwî heye. Secda sehwî kengî ye? Paşî de, tu bêjî paşiya li mêjê de. Piştî ettehiyatû xwend, du secde dibe û selam dide. Ew tu bêjî paşva Xwedê hez ke. Ew fi'lî menhiyên anhu yan tiştekî ku hatiye nehîkirin. Mesela gotine neke, Resulullah gotiye neke aleyhisselam ku kir bi yan nişî kir, a serê tevî jî racih ye. Demek ji bo du çana yê ku tiştekî hatiye emirkirin terkînê yan tiştekî hatiye nehîkirin birî neke, mesela rik'ete zêde kir. Ema bi ji bîrkî bi yan nişî kir. Rikû'ek zêde kir. Hatiye nehî kir me nekira xwe ji bîr kir kir a serî tevî van heye. Tebê ji berê. Felol ewil evê terka me'mûr bihiye înka eger rukn bî mesela çi ştekim rukû ştekim rukn e. Secde ştekim rukn e. Wecibe tedaruk û wecibe tedaruk eger gelê ruknê pêk bînê. Eger ku tiştek wisa ji vekê gelek e ew ruknê pêk bînê. Yanê rukûya heşte kêm hema bi xwe xilas bike bû bi tenê xilasbûn çênabî. Rukûya xwe heşte kêm, secda xwe heşte kêm gelek e ewî rukûyê ewî secdeyê bibe. Dime rukûya xwe dike lê weqet wî jî ew sicûd û carê secdeyê sa tê kirin ke ziyadetin heselat bi tedaruk ruknen wedî ziyadekî çêbe. Mesela em bêjin Xwe ji bîr kir neçû rukûê. Çû secdê. Li secdê bîre kir rukû nekiriye. Mecbûr ji secdê re rukû bike. Ew secda zêde ku kiribû ji ber wî secda zêde ba ew secda sehwê dibe. Me rukû ji bîr kiribû. Ji bo rukûê secda sehwê nabe. Lakin li ku bîra wî ket? Em jî rukû ji bîr kir, çû secdeyê, secdeyê de bîra wê ketiye ku neçû rukûyê, hema ji wî dîrekt ber radibî çî rukûyê. Anku çû rukûyê ew secde xwe zêde kir bîra secde sehwê heye. Paşiya li milê xwe de du secde pêş bûyî. Kema sebeqe çend tertîb de borî. An demekî ev ê ji bîr kir. Rukun bî ew pêk tînî mina rukûya secdeyê ştekim. Ew ba'den eger rukune ba'd bî mesela sunnetekî ştekim. Me gotû mina ettehiyatê ewil. Wel qunûtu mina qunûtê. Allahümme ehdînî. Ve qiyamû qiyama wî te ji bo wî li piyan dimînê. Ve teşehhudul ewil ettehiyatê ewil. Qunût a nimêja sibê. Ettehiyatê ewil a nimêja Nîvro, esrê, mexrê, Ayşe Ettehiyatê ewil sunnet e. Ew ku dem rûniştandina wî û rûtinê piştebûnê me got sunnet in. Ve keza selatu alel nebiyî selat ser pêxember sallallahu aleyhi ve sellem fî Ettehiyatê ewil da. Me Ettehiyatê ewil, rûniştandina wî û selat ser Resûlullah ve tevî sunnet in. Wî ji wan ku hêştekê mesela Ettehiyatê xwendî selat nebir. Yan selat bir Ettehiyatê nexwend hêştekê ser ji ber van secda sehwî heye. Demek çi kir? Tiştekî terikand. Eger tu şirûkin bî, mîna rukû secde ewî tu bike. Eger ku sunet bî, mîna qunûtê, mînanê qiyama wî, mînanê ettehiyatuyê, mînanê qu'ûda wî, rûnişandina ettehiyat da sala ser Resûlullah ku tiştekî, ev jî secde sehwî heye. Ve qîle în tereke amden fela, qîle eger bi qestî nexwînê, secde tune ye. Qîle wisa dibêje. Qultu ve keza selatu alel alî, eger selat ser alî jî tekim, heysu sennene ku cî ku sunnet bû. Kengî sunnet bû selat ser alê? Ettehiyata paşî de me wisa gotibû. Ettehiyata paşî de selat ser alê Resûlullah jî sunnet bû. An Seyyidina Muhammed ve ala alî Seyyidina Muhammed. Îcar nexwend, ji bîr kir, duayê xwe jî xilas kir, selat ser alê nexwend, ew çav ser secde sehwî sunnet e. Wallahu alem. Wela tujberu sair sunenî, sunnetê başqe secde nakeve şûnan. Mesela Subhane Rabbiyel A'la hişte kêm, Subhane Rabbiyel Azîm hişte kêm, Rabbena lekel hemd hişte kêm, dest bi lingê xwe hişte kêm, ji bo wan secde tune. Demek ki ew tiştê ku bihişta kêm, min ra rukû û secde biya, ew dibira. Mînanê qunût û ettehiyat û biya û rûnişandina wan biya, li ser ew sehwê dibira. Tiştê mayîn bî mînanê Subhane Rabbiyel A'la hişte kêm, Subhane Rabbiyel Allahu Ekberê xwe hişte kêm, ê ewil ne, ê mayînan. Semî Allahu limen hamide hişte kêm, ji ber ew secde sehwê tune ye. Wesan ê duduan, me gotibû du tiştan secde sehwê ye. Yey ku tiştek hatiye emirkirin, ew bihêlê kêm, mîna qunûtê mîna ettehiyatuyê. Yey jî ku tiştek hatiye nehîkirin, Ku ney ku de neke û meriv kir. Ê duduan, În lem yebtul emduhu, eger bi qesî betal neke. Min neke iltifat te dî berê xwe feda bi qesî betal nedibûya. Wel xetwetan du gav bi qesî bade betal nedibûya. Lem sewî secde sewî jî tune. La bi qesî berê xwe fedin çe nabî? Ê bêhemdî bî çima secde sewî hebî? Du gav bi qesî bavêjî betal nabî. Xwe ji bîr ke du gav bavêjî te betal nabî. Ve îlla eger ku Çe wisa bû ku bi qesî betal dibûya secde. Secde dibe în lem yetru bi sehwî. Eger bi sehwî jî betal neke, bi qesî betal bike, bi sehwen betal neke, secde sehwî heye. Ke kelamin kesîr in, fil esl mîna kelamekî hin zêde we di kelamek zehf bî, ew bi qesî jî betal dibî, bi sehwen jî betal dibî. Ew secde sehwî jî tune ye. Demekî kelamê dirêj sehwen jî betal dibî, bi qestî jî betal dibî, wedê ku bi sehwen be secda sehwî. Demekî çi wisa bî normal ku bi sehwen bi qestî betal dibî, xwe ji bîr kir betal nabî. Aha ev ê wisa ku xwe ji bîr kir û kir, aha ev bila secda sehwî betal bibe. Mîna li ruknekî rik'ete zêde kir. Rukû'ek zêde kir. Bi yanlişî bi qestî betal dibî, yanlişî betal nabî, bila secda sehwî bila dibe. Ve tetwîlu rukni qesîrî, ruknê kurt ku dirêj bike me gotibû ew rojê. Ruknê kurt kîjan e me gotibû? Orta her du secdan de ku rûtinê ya jî ku rukûê radibî î'tidalê ev ruknê kurt in. Eger van dirêj bike, van her du ruknan dirêj bike, yebtulu emduhu bi qestî betal dike filhese. Bi qestî ji ji rukûê rabû dirêj bike, orta her du secdan de ku dirêj bike bi qestî betal dibî. Aha, fey serî sewî heye. Aha, şeva mîsala wî navî. Demekî, eger ku ji xwê re bû zêde dirêj bike bi qesî betal dibe. Ema ji bîr ke dirêj kir mal piyan, serî sewê dibe. Orta her du seriyan rûtinê ku bi qestî dirêj bike betal dibî. Eger bi sehwen dirêj kir, bila seriya sewê jî re bibe. Fel i'tidalu qesîrun, i'tidal qesîr e. I'tidal ev ê ku ji xwê re dibî. Ha, ve kezel culûsu beyne secdeteynî. Orta her du secdan ku rûnê ew jî qesîr e. Dibe evan ku dirêj bike betal dibî. Bi qestî, bê hemdî bî secda sehwê dibe. Me ji we re gotibû, mesela rukû ezde kir. Welew neqele ruknen qewliyen, eger ruknê qewlî neqil kir. Ruknê qewlî kîjan e? Fatiha û ettehiyatû ye. Neqil kir. Ke Fatîhetin fî rukû. Fatîha li piyan nexwend, rukûyê de xwend. Ew teşehudîn etehiyatuyê cihê xwendin cihê başa xwend lem tebtul an qesî betal nabî. Yanê Fatiha gele li piyan bixwînê ca ji kuyê de xwend a vey her du jî. Li piyan Fatiha xwend jî gele bixwînê îlla. Ca ji kuyê de xwend ev ê ruknê ku Fatiha ye neqil kir ji piyan xiste rukûê ron nake. Etehiyatu di kura tê xwendin? Di cihê etehiyatu de. Secdê de jî etehiyatu xwend ron nake betal nake. Tabî alî wecî sehwî. Wedî xelet ke sehwi dibe. Demek Fatihe li piyam çat xwînê di rukûê de jî xwend betal nabî aha bi qestî betal nabî jî wedê xwe xelet kir serê sewê dibe. Welew nesiyet teşehhud el ewwele eger ettehiyatu ewwel ji bîr kir. Ev zaf şey ji bîr kir piyan ji bîr kir. Fezekerehu bîrawket ba'de ensabî şêx xwe tîk kir rabû piyan û bîrawket aha ettehiyatu nexwendiye. Lem ye'ud lehu bi'ude neke. Demek ki Ettehiyatû ji bîr kir nexwend. Da xwe rabû, rabû piyan, piştî tam rabû piyan bi bîra wî ket, ji xwe boriya. Ettehiyatû la sunet bû. Rabûya piyan bila nexwîne ettehiyatûyê. Fe in ade eger carê rûnişt, ji piyan rûnişt, alîmen bi tehrîm dizanî heram e. Rabû piyan ger rûnenişta. Dizanî heram e rûnişt, betal e, betal dibî ew çax. Çima wê heram e çima rûnişt, betal dibî. Ew nasiye xwe ji bîr kir. Rabû piyan Ethadû nexwendibû. Xwe ji bîr kir û rûnişt. Gelir nenişta. Xwe ji bîr kir rûnişt. An fela betal nabî. Wê ez seriya sewê dibe. Ew can cahil bû. Ne xwe ji bîr kir nezane heram e. Rabû piyan carî rûnişt. Ewî xem nizanê. Xwe ji bîr kir ethadû rabû piyan carî rûtinin. Madem kî xwe ji bîr kir rabû piyan xwe û ne cahil bû rûnişt. Paşê bila seriya sewê bira bifilesa. Welil me'mûm el ewdü li îmamî. Lê me'mûm wadê îmam rûnişt pê re dikar rûnê. Yani meriv xwe nikar rûnê ema îmam xwe ji bîr kir rûnişt pê re dikar rûnê. Welo tezekker bîra wî ket. Wek etihadu nexwend. Robiyan baş bîra wî ket me gula rûneynê. Heram e. Eger bê hemdû rûnişt serî sewê dibe. Bîra wî ket qebl ensabî ha hê tam ranebiye piyan a zaf çê dibî. Mele etihadu ji bîr dike. Parî dide xwe radibî bîra wî etihadu nexwendiye. Ade li teşehudî bila rûneyê. La tam ranebiye piyan bila rûneyê. Ve ew secde dibe în kane salê li qiyamê eqrebe ha secdeyê dibe eger nêzîkî piyan biye de xwe rabiye tam negihiştiye piyan. Demek etihadu nexwend. Rabû nêzîkî piyan bû û bîra wî ket, bila rûnê serê sewê jî bibe. Çima nêzîkî piyan bûye lewra? Welew nehede emden bi qesî rabû ku ez etihadu naxwînim. Sunet e naxwînim. Bi qesî rabû. Feade ewde û bet betal bî. Çima bi qesî rabû carî ewde dibî û betal bî. În kane li qiyamê eqrebe eger nêzîkî bal qiyam bû. Welew nesiye qunûten ji bî ki qunût kum da xwe li mîna sibê. Fezek bîra kef sûdî ço secde paş bîra ket mîna etehiyatu rabiya piyan gelê rûne nişta. Eva jî qunûtê ji bîr kir. Ço secde îdî gela nebiya. Serî ço secde cara jî rabû sûdî lem ye'de ewde nabî. Ewde nabî. Ew qebl ew hê neçûye secde. Qunût ji bîr kir. Hê neçû secde bîra ket bila rabî. Ade wê şunu sewî serê sewî dibe în belega heta rakî bi qederê rukûê xwe nivs kiribe paş bîra ket. Xwe nivs çû tanga rukûê bîra wî ket bila rabî. Xwenda xwe xwînî serê sewî jî bibe. Her halde êdî wextê reklamê ye. Em di vê arê de çend deqe me are bidinê. Ew ê sual bên. Sualê me em cewab bidin Xwedê esker guhê xwe rin bidinê. Em van tiştan pêk bînin. We zaf tiştan nezaniya. Ev jî me re got. Kal bêjim çi betal dibî. Li mêja me çi sunet e, em wan pêk bînin ku ji bo li mêja me rind cihê xwe bigirê, li mêja kamil bî ku Xwedê Teala qebûl bike. Xwedê me ji rê heq şaş neke bi xatirê me niha. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Saat huzura we danin. Hene sualê we hatinin. Em ê cewaban sualan bidin Xwedê hez ke. Yekî pirs kiriye gotiye Vatê ku ez li mêj dikim zehf tişt dikeve eqlê min. Ez çi bikim? Dibêjim dibî yan nabî? Em ewî diam dibêjin. Diam tê hey her roj ez ewî dibêm. Her seferê ku em jî dibim. Em dê em dîqat bikin. Em bizan huzûra Xwedê danin, em Xwedayê xwe re xeber didin. Belkî hene kêm bibî ev tişta. Îmkan nîne em nika muhafiza xwe bikî. Illa tu dikevî eqlê meriv. Şeytan dixebitê, tiştan dixê eqlê meriv. Xwedê zaf tişt heye ku bîra meriv nakeve ser min jî dikeve bîra meriv. Meriv gele zaf dîqata wî bike. Ne ku bet betal nabî lê feqet meriv hat dewam bike wext dibî ku meriv xeflet me ji mirê çêdibî îcab ke mê jî nake. Em em dîqata wî bikin, em wisa di huzûra Xwedayê xwe danin, em Xwedayê xwe re mijûl bin, em hene wisa dîqat bikin ew ê hişê me bike bê serê me Xwedê hez ke înşellah. Nimêj xwe dibî. Hema di arê de care du jî Xwedayê me wî re meriv bikevê tişt pê hişê me nimêja meriv xwe dibî. Lakin ji bo nimêja kamil bî meriv zaf dîqat bike hindik tişt bikevê hişê meriv. Meriv çi hat bavêjê sirf hişê xwe berde ser nimêja xwe. Muhim ew e. Yê pirsê gote ferzê li mêjê çi ne? Ê me hefte borî got Xwedê mala te ava kerî. Wela ferzê mêjê me got 13 hebin me hejmart. Me got niyet e û tekbîr e û qiyam e û piyam me got qiraet e û fatihe ye û rukû e û secde ye û me tev got rukû e û î'tidal e me hejmartibû. 13 ruknê li mêjê heye. Yekî gotiye pişê li mêjê ku em serê xwe difetilînin rast û çep Sunet e, belkî sunet e rast û çep. Dibê çima rast û çep difetlînin serê xwe? Ha, çi sunet bû Resulullah wisa kiriye em wisa dikin. Ê me ji me re tebeiyet lazim e. Ema ti hikmetî heye ji bo me rastê miletê xwe rastê selaman bikes, ji bo ku selam miletê rastê tev Ji wî selam her fayde bibînin, la selam mana xwestina rehmet û berekete ye, ê çe bê fayde bibînin. Yê jî fetlandinê mekê merê eraz ke li mêjê, demek li mêjê xilas bî ku berê xwe nefetlînê, ka nayê zanîn li mêj xilas bû yan xilas nebû. Hikmet henin. Ema ji me re muhim ev e ku sunnet e fetlandin. Resulullahê xwe aleyhissalatu vesselam wextê selam da fetlandî em jî fetlînin. Ema hikmet wî ev in. Ça me got yê rast û çep îstifade bikin ji selama wî yê jî ku bê zanî ew xilas bû. Da ku îşaret nede hemû jî esselemu aleykum berê xwe nefetlînî nayê zanîn ku xilas bûye yan nebûye. Yekî gotiye çima du secde çima sê çar nîne. Ne ev sualê ta me got çima du du e? Li Resulullah du du kiriye. Xuda Teala wisa emrî wî kiriye. Eva eva sual nîne têne kirin. Xwe hîn çi lazim e ihtiyacî we bi çi heye. Wadê ku Resulullah çû Mi'racê li wê li mêj ser ferz bû bû pênc li mêj. Hate erdê nezanî li mêj şankî ye. Nezanî ku ew şankî bikevî li mêjê. Seyînî bû nîzikî nîvro, paşê Cebraîl hat jê re terîf kir Xuda Teala wiha gotiye, Ê Xwedê gotiye du secde bikin du du dibin. Ha çima du du e sê nîne, çima sê e çar nîne? Ev sualê diha beredayî nekin. Sualê ku heqîqeten pê xel jî jê fayde bibînê, xel jî pê tiştê ku nezanî hîn bibî. Ev sualê rind bikin. Û hikmetî wî ev e, sebeb wî ku çi ye? Ku Xwedayê Teala bi wasita Cebraîl ji Resûlullah re Ji tembî kir şand, got li mij bi vî şeklî ye, rikûek ye, du heb secde ye, em mecbûrî wî qasê ne. Yekî gotiye, min qirîdî kişandiye, min qe neemilandiye. Yanî kişandiye ka biemlînim, min qe neemilandiye. Çand maye Musa gidî bide razandiye ji bo heramiyê. Te zehf tişte baş kiriye. Xwedê xêra te mezin bike înşellah. Xwezî her kes wisa bikira. Nime serî va te hinek berbayê îhtiyacîya xwe ketî, berbayê şeytanê ketî te xwe kişand. Paş tu bi xwe hesayî, tu poşman bûyî, eva xêrek ji wê qazanç dikî. Ne ku guneh ye. Wext te biriye carê ji bo xatirê ku heram e, ji bo Xwedê te hîsa gîrî daye, eynî perê razandiye, xwe ji faîzê xilas kiriye, ji bo emirê Xwedê te xêrek mezin qazanç kiriye. Înşellah Xwedê tiştê wisa bi qismetê me tevan jî. Em yanlişî bikin jî poşman bin. Ji xwe lewra em diam tobe dikin. Tobe ew e ku xetakî ku me kiriye em jê poşman dibin, Xwedayê Teala ji wî zehf hez dike. Dara emir dike di Qurana pîroz de dibê, Innallaha yuhibbut tewwabîn we yuhibbul mutetahhirîn. Xwedê hez dike ji wan ku zehf tobe dikin. Ev baş tobekî ye. Ku meriv qesa gunekî bike û poşman bibî, va zehf tiştek baş e. Yekî dibêje min ji bîke bê destmêjim. Min mêj kir, wext borî gelek qeza bikim, tabii gelek qeza bikî. Ji bo ku te nezanî tu bi destmêjî yan bê destmêjî te ji bîr kir. Te li mêj kir ew gune tune. Ha te bizana bê destmêjî û li mêj bikira gunekî mezin e, gunek kebar e. Ema te nezanî bê destmêjî te, te ji bîr kiriye, li mêja xwe kir, paşî wext borî, paşî bîra te ket. Çi wext bîra te ket gelek texîr nekî, rabî qezayê xwe bikî. Bikî û texîr jî nekî. Ji bo xatirê lara gune tune te bi yanlişî kiriye, çi wext xwe hesayî evî telafî bikî. Yekî dibin miyas min nikam rabim. Dimîne dixew da gunehê wê yan tune, çon tune. Xwedê silametî bide te erê wela. Me li mêja sibê her li mêjî meqbûl in. Ema li mêja sibê heqeten şeytan zehftir li meriv giran tîne, xew xweşê meriv tîne, ji bo me ranebê li mêj neke. Bi xatirî û qasê em her li mêj jî zaf ehmiyet bidinê, li mêja sibê Xwedê tedbîra me heye. Xwedê ka tu kîjan ye nizanim. Xwedê me jî te jî muwefeq bike, ji rê heq şaş neke. Îşek te yê dunyawî hebîya, zaf muhim bîya, bigotina tu siwarê teyarê dibî çi ciyek teyara te qaşmîş dibî, wellahî te saet eyar bikira tu çawa bigihîja teyareyê. Çima ji bona li mêjê tu wisa nakî? Saet çêke, tedbîra xwe bibîne, rabe li mêj bike. Em timirin huzûra Xwedê. Yanî eva xewa me hatiye bane dixew da em li meca xwe bê fewtî nibê guneyan gune nîne. Çon gune nîne? Ça min got lê min em çi kir me çi kir ji bona bilêtê xwe teyareyê ji bona îşek xwe dunyewî xewa xwe nîvî dikin radibin dişin. Lê ji bona vî em ranabin eva nefs û şeytan e ji bona Xwedê heyf in. Madek misliman in ewî sualê dikin heqê mislimanan ew e ku xeyretek mezin bike. Ji xwe li mija sibê û 40 mijeqî bi bereket e her li mêj qîmetî ferz in. Heta li ser vî min kitêbê de dîtiye dibê care ji wan zatê mezin ji wan weliyan berfe rojekî tu mînê dixew da li mija sibê nake. Mija sibê nake. Şiyar dibê ku tav e. Belkî umrê xwe de yên mijelê çû e. Îca zehf zêde aciz dibî, dest mêşû, îca qezayê xwe dike, îca zehf Xwedayê xwe vîzar dike, îca digirî bi Xwedayê xwe va. Bi Xwedayê Teala xêra wî çend qat tê, dara zehf berketî ye. Muddekî dikeve ortê rojekî bi yê wî şiyar dike li mêja sibê tirabî ku şeytan e. Dibê rabe dimêj çû. Lê tenê dibê tu kî filan dibê ez şeytan im. Dibê tu bidey xatirî Xwedayê xulqa min û te gire tu ji ha neçî heta li mêj dikim tê. Me wext teng e. Çû zû li mêj dike. Tê û tê barê hêl wê ye. Dibê tu bideyî xatirê xulqa min û te kir me rast bî deşma gazî min mija sibê kir. Deşma gazî min kir. Wextê ku em melaket bûn, nav melaketan de bûn, li mij asibê zehf xweşê min dihata, zehf kêfa min dihata, min xwest ku tu li mêj bikî ku dera te bikim. Got Xwedê tu diraw dikî. Xwedê wisa bûya te bêemîniya Xwedê nekir secde te te dibira emrê Xwedê pêk daniya. Tu rast bêjî ma. Got welleh rast bêjim ji te re. Xwedê ew rojê Tu şiyar mîna sibê nebûyî. Xew xweşê te hat min xweş kir ji te re. Te rabû piştî tobe kir, te bi Xwedayê xwe fîza kir, Xwedê 70 qat xêr da te. Heyfa min pê hat. Min got îro ji mêj nake, 70 qat xêr dideyê, min got bila rabû li mêj ke qene xêra wî kêm bî. Wela te rast got lanet bê li te bî, Xwedê mihafiza min ji te bike paşê revî çû. Em gelekî haj vê hebin. Ji bona Xwedê û dene xatirê Xwedê tedbîra xwe bibînin, saet eyar bikin, gazî hevalê xwe bide we şiyar ke. Nimêja xwe bikin dîsa razê. Qet tev çiqas dikişîn, dest min tev deh deqe nakişîn. Û em ê wexta wisa teng de em muhtacî wê nimêja xwe bin, em ê di kutnama qebrê de, di hesabê de, ev ê nimêja wisa bê tengasî ji me re, ne nimêjkirina me, ku em jê xilas nebin. Ji bona Xwedê heyf in. Ma dê misliman in, ma dengê em ber nimêja xwe dikevin, em tedbîre ji xwe bibînin. Yey pirsê ku li mija sibê çima xwe muhim e? Li mija sibê muhim e. Heta dara dibêje li mija sibê eyşa giran e hinek. Wextê wan wextê îstirahetê ye, wextê ew merfê ku zêde quweta wî û înanciya wî û xeyreta wî îslamî zêde nebî, sistayî dike jî nake. Wextê razanê ye, wextê îstirahetê ye. Ji bo xatirê wî qasê xêra wî zehf zêde kiriye ji bo ku wî mecbûr bike ku zêde pê ehmiyet bînê. Ji bo xatirê wî qasê xêra wan zehf zêde ye. Ji bo xatirê wî qasê li mêja sibê jî eyşa jî meriv cemaet bike heta hedîsê Resûlullah emir dike ew kesa ku li mêja sibê û li mêja eyşa bi cemaet bike camiyê de her wek ji ber heta sibê şiyar mabî îbadet kiribî Xwedê xwe fîzar kiribî ew qe meqbûl e. Yekî gotiye rikaetê ku îmam zêde kiriye. Mêrik dizanî muheqeq zêde kiriye. Mesela tu zanî ku îmam te rabû rikata pêncan. Yanlış kiriye. Ha, rikata zêde kiriye. Ha, û tu kedî şu te zanî xelet e. Ka tu çam bikî? Li mêj tu bî tabî wîn, xelet nebî tabî wî. Heta me hêjan got, te dî çar rikaet kir. Gele rûşne etehiyat û îmam rabû rikata pêncan. Bêje subhanallah. Wisa jê re bêje. Eger îmam şiyar bû rûnişka baş e, rûnenişt tu bi xwe ranebe. Tu eger tu pê re rabî û tu zar keheta pêncaran nimêja te betal dibî. Tu bi xwe ranebe, ettehiyata xwe bixwîne, bekleke pê re selam bide yan jî beklê wî neke selam bide. Laro tu zayê te çar temam bîye. An belkî îmam xelet kir, cû kir va taze çar temam dibî, tu bi xwe nebe taveyê wî. Tu bî taveyê betal dibî nimêja te. Yekî gotiye wextê nimêjê borî tu ketî şubheyê. Şubha çi çand wextê nimêjê wend. Tabîra wî çi ye nizam. Ev hakî heye. Nimêj kir. Xilas kir nimêja xwe. Pişê selam da bikeve şubheyê te tiştek xwe da. Mesela rikûa xwe da secde xwe da ew êdî zirar nake. Di nava nimêja bikeve şubheyê gele bike. Rikûa ma kêm kete şubhe. Secdeyê gele bike. Ema selam da şubhe bi tenê berva nakevê. Ema yeqîn biza ku hiştiye kêm rikûek, secdeyek yan rik'ete gele bike. Anku ghayete ev e, cewaba wî ev e. Demekî eger ku di nava nimêj de tu rikûa xwe da, secda xwe da, rik'ete xwe da kete şubheyê gelek bike. Pişê selam da şubhe bi tenê îtibar jê re tune ye. Anca yeqîn bî kesim biza me kêm micarê ewde dike. Yekî pirs kiriye gotiye li mêja tehecudê kengê tê kirin çangî tê kirin. Niyeta wî çi ye? Baş e. Li mêja tehecudê tehecud kelîmekî erebî ye. Tehecud ji hucudê ye. Yanî terka xewê kir. Teheccede tereke terka xewê kiriye. Tehecud ew e demek ki xewa xwe berde hê ku şeveq navê dî Rabbî li mêj bike. Yanî bikeve nava ciyan. Bêne razî û rabî. Îdî heta şeveqê dika bike. Heta ku şeveq neda nebî li mêja sibê dika bike. Îca tehecud ew e terka xewê bike Rabbî li mêj bike. Ji vî re ayreten dika bijî sunetê tehecudê. Qeza wî hemîşe qeza bike. Dawe Rabbî hine nimêjan bike. Heta witir heşt rekat 11 rekat e. Berê da wisa kirine ulemayê welatê me. Sê rekat hêvarê kirine, heşt rekat bi şev kirine. Çûne tehecudê da. Êdî niyeta tehecudê lazim nîne. Niyeta me ew e du rekat sunetê witir dikim. Dîsa du du dikim, du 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 heşt rekatê xwe temam bike, him dikevî şûna tehecudê, him dikevî şûna witran. Ama tika ayriyeten ya tehecudî jî ayrî bînê. Feqet baş ew wisa kirine ku witr kirine. Heta însanê ku qezayê hebî bila bi şev re bi qeza bike. Dikevî şûna tehecudê jî, dikevî şûna qezayê jî ew ji tewayî meqbûltir e. Û wexta wisa rabin gelî birayê mislimanan. Him tehecudê xwe bikin, mirê xwe şevê bikin, bila hene wext bînê, hene jî dua kin, fîzar kin bi Xwedayê xwe va. Li re dibêjê pişiya şeveqê de Xwedayê Teala bi rehmet û bereketa xwe nazilê asîmana jêrê dibî, dibê bixwazin. Kes tune deyndar eda deynê xwe ji min bixwazê. Kes tune nexweş şifa nexweşê xwe bixwazê. Kes tune tengasî dabî ku fireya dixwazê. Ewsa Xwedayê Teala bekle dike ji ebdê xwe ku pê re fîzar bike, pê ve bigirî, lava bike ji bona tengasiyê xwe. Wisa bê em rabin, ji xwe re jî dua bikin, ew ku em dame ev yê dibêjin. Ji birayê xwe mislimanan jî dua bikin, ji ummet re jî dua bikin, wextê meqbûl e. Wextê meqbûl ji bona Xwedê em bernedin. Sual ev niha, ka paş va çi tê nahê elhamdulillah wextê me jî hindik ma. Em dîsa jî ji bîr nekin, van şevê de qîmetlî em ji bîr nekin. Birayê xwe misliman ji bîr nekin. Her roj me ji hev re gotibû em pênc tizbiyê xwe dixwînin. Tizbiya ewil Qul huwallahu yani Fatiha Bismillahirrahmanirrahim Qul huwallahu ehad Allahu samed lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ehad Allahu ekber. Tizbiya duan Subhanallah velhamdulillah ve la ilahe illallah ve Allahu ekber ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Tizbiya siyan La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulk ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Tizbiya siyan Salavat, tizbiya çaran Estağfirullah. Em ê ji bîr nekin ji bo Xwedê. Heta me gotibû salawatê xwe bixine 300 rojê. Allahumma salli ve sellim ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salawat bidin. Selawat bidin ku ji bona heta kitêbê de dibêje ku li me li Medîna Munewwere li camîya wî selawat bide heb heb dengê me re saet dike. Li cî başka selawat bide her rojê re tê gotin. Em selawat bidin ku ew ji me re şefeat bike. Xwedê me ji binê şefeata wî mehrûm neke. Ji binê bereketa wî û dînî wî me ummeta wî û miletê wî jî zelûl neke. Ji binê tengasiya zemanê û Ji wî tengasiya wî nexweşî xilas bike înşellah. Xwedê Teala me ji rêya heq şaş neke, em toba xwe bikin, em ê dîsa ale bidine Xwedê hez ke. Û tev hazir bin înşellah. Ez dibêm hûn pê min tekrar bikin. Estagfirullah. Em tobe bikin. Tobe zehf meqbûl e. Hema dua bikin ji xwe re. Estagfirullah. Ya Rabbî ez rucû im, poşman im ji wan gunehê min kiriye. Xwezî min nekiribûya. Înşeallah bi quweta Xwedê bi himmeta qencan û sadatan êdî nakim. Ê înşeallah Xwedê Teala înşeallah me ji rê heq şaş neke û her wext tobe bike qismetê me û li ber sekeratê jî bi îman bi tobe mirina xwe ji me re miyeser bike înşeallah. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem ji bo xatirê rewza Resulullah aleyhissalatu vesselam. Ruhê temam al û ewlad û ezwac û eshabî re, ji temamê miriyê ummetê re, ji miriyê me re tev, ji temamê mislimanan re El Fatiha meha selewat.